La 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 nav şîrîna me ma Ez ê bi heyrana bejna te yê zirav bim Vê sibê bejna te yê zirav ji min re pene darikê rêhanê Vê pel û vê kelema yayê Hîde wê li wê li wê li wê li wê li wê li wê Derdê Kurda pirî giran e. Destpêkê navê min Aryen e, ez ji Efrînê me, ji gundî Xelîl im. Emrê min 26 in û ez niha koçber im li Şehbayê dimînim. Û ez bi xwe şagirtek çand û hunerê me. Ez berê di çand û hunerê de min kar û xebat dikir di alî huner strana de. Eva heşt sal ne ez tê de me û ez heya niha berdewam dikim. Û mewhibê min ê pir kilamê ez jê hez dikim, ez pir mewala didimê û zatî jî mewal mewhibê min ê yekem e. Û ez pir dixwazim ina ez di alî huner de alî mewala de hîn pêşketir bibim. Mewal huwê ez wextê mewal didime ez êşê xwe ji milet milet re didim şirovekirin. Ez mewal didime ez dikevim êşek wextê ez didime û ez bi îhsasek pir xweş didime. Ji ber wê min ji mewal hez kir yanî ez êşê xwe ji milet de didim şirovekirin. Huwê. Bi xwe giştik mewhêbe, mewhêbê me re hebe di pir tişta va dê girêdan. Wê ê min ez pir pir min hez kir ez mewhêbê xwe bidim diyarkirin ji milet re û ji him aîleyê xwe re. Bi xwe aîleyê min jî berê mewhêbên hana tê de hebîn. Ji ber vê jî min pir ê aliyê hez kirî mewal bî. Ji ber ku ez Di wê terîqê re êşê xwe daw dikim. Erê her misal alî strana de û mewal de gotin wek hev in û êş jî bi hev de re derdikevin bes zêdetir di alî mewal de ez dikarim êşê xwe bidim diyarkirin. Hewa dayikê min bî. Berê dayikê min berê çand û huner de bî. Ew jî dengbêjik bî. Wê hêj ku ez heya niha berdewam bikim û îrada min hêj ku ez berdewam bikim û mewebê xwe berdewam bikim. Bi xwe mewel ez ê didimê tebaqê min ez tim alîkî tebaqê min heye ez mî bîmol didimê ya jî ez la didimê ez van pir tê de mewel dibêjim. Wekî din jî pir hene wek çû dengê qerar derdikevin ji ber vê pir tebaqa hene bi min re dernakevin. Şahî carkê ez ji Efrînê derketime û heya roja îro ez şahiya de pir derketime. Bi taybet ez şahiyê di Şêrewa derketim. Pir şahî hene Şêrewa derketim û bi min re musabeqe çêkirin Şehbayê. Min derecê yekê ser ka ew ê Şehbayê giştî bir di alî huner de. Erê, wextê ez derdikevim, ez miletê xwe dibînim, ez hîn coşlemîş dibim. Ez çawa wextê er derdikevim, ez dibînim gelek li pîşê min e, gelekî xwedan, xwedî berxwedan, xwedî hêz û bawerî. Ez li hember wan hêz ji wan digirim û ez bi wan re moralê digirim û ez strana dibêjim. Yanî ez pir kêfxweş dibim, yanî îhsasek nêtê şirovekirin. Zêdetir ê Xelîl Xemgîn in. Mewal ê Xelîl Xemgîn in û mewalê keyê Memê Alan e. Ez wê destpêkê de destpêkê ez girêdayî mewal bîm destpêkê ê Memê Alan bî û piştre min mewalê Xelîl Xemgîn hifz kirin. Erê heva bi civakê re pêşketin çêdibe. Alî malbatê de pir malbat hene naxwazin keçikê xwe di hunerê de kar bikin. Bes hine hene wek dayikê min, wek bav hêzê didinê wê keçikê ku hundir hunerê de cihê xwe bigirin û zêdetir wîn dibînin keçik zêde ne. Ji ber vê jî xwedan hêzê û moralê didin wê keçikê ku bihêlin mewhêbê xwe di huner de derxîne. Rê li pîşê hatiye girtin. Ev jin li beramberî gi xwedan dibin, gi civak dibe, ev jin mewhêbê xwe li beramberî van derxîne ku bihêlin ev malbat malbat li pîşî gendin neskinê, derkevin û vê jinê bi bawerî, bi hêz, bi îrade vê jinê mewhêbê gendin derxînin. Û van wek jinên hunermend niha kar dikin, ez serkeftinê ji wan re dixwazim û ez dibêm di hin aliyan de hîn pêşketin bidin xwe, pêşketinê ji xwe re çêbikin. Ez dixwazim bibim hunermendek pir mezin û teban di her aliya de ez xwe pêş xînim. Teab gerek e, pir tişt gerek e heta pêgînim hunermendekî pir mezin û ez ê pêgînim bi demê re. Hey lê dayê hey lê dayê lê hey lê dayê lê hey lê dayê Tu serê delalê xwe kê lê lê dayikê tu zû bilezînê Yadîgara bavê min çeka wê di binê axê day. Lê lê dayikê tu ji min re bînê Bi rext û fîşeka me bixemlînê Û girêm çûne dîlanê De hey lê dayê De hey lê dayê Tu lê paş nemînê.